Pirtûka xwendinê Rûpe 174 ders 7b Hîndarî ne. Geliyên Bitlisê. Geliyên Bedlîsê kûr û teng in. Bi xûf dixwînin di navbera çiyayên bilind de. Enwayê cure, dar, giya, devî û gul hene di wan geliyan de. Darên gûz, tû û çiloyên geliyên Bedlîsê bi nav deng in. Darên sêv, guîj, hejîr, hinar, tirî û çi bêbîra we hene di wan geliyên asê de. Rêyeke teng di ser wan gelî û çiyan re di navbera zinar û latan de bi ger û fetl û diçe heta Bedlîsê. Dema meriv ji pencereya otobüsê li jêrê dinhêre, hundirê meriv diqete ji tirsa ku otobüs ê wergere kurayiya geliyan. Li keleka rê loqante û qehwexaneyên piçûk hene ji bo bêhmedanê. Çay ji kesê şirketa otobüsê ye. Xwarin jî pir erzan û biçêşin. Xwasma avên sar ên çiyayên Bedlîsê meriv çiqas vexwe jê têr nabe. Zarok ribêsan difroşin li ber wan loqanteyan. Ribês sewzeyeke tirş e. Meriv dikare wê mîna mêwe jî bixwe. Dema firotinê zarok şêra dibêjin Mûzê Bedlîsê. Rê dema nîskî Bedlîsê dibe, ji nava zinarekî mezin ê qul re derbas dibe. Bedlîsê jê re dibêjin Gevrê Qul. Ne ku bi destan hatiye qulkirin. Ev zinar hema wisa diyariyeke xwezayê ye ji Bedlîsê re.